Ez karim wê bibêjim ededekî pir baş heye jî hîn di li wê Hema de û gelek di aliyê Reqa de hene, gelek di aliyê Dêra Zorê de hene. Yanî bi rastî ji her kesê pêwendiyê re, ji her kesê ku xwe dibîne berpirsyarê ji vî tiştî re ez hêvîdar im ku destê xwe deyne ser vê birînê. Ne tenê ez wê bibêjim yan jî ez bibêjim Hisênê Kobanê hat berdan yan jî Rêdûrê Amûdê hat berdan yan jî nizanim kî hat berdan hîn bi qesir wan û bi daha jî hîn di hepsa de ne. Em hêvîdar in ku destê xwe deynin ser vê birînê. Em nabêjin hinkî dibe ev hikûmeta han bi zanebûn, bi zanistî vî tiştî dike ku destê xwe danî li ser van girtiya dixwazin hinkî wek em wê bibêjin pêşketiyê me ew sergirtiyê me ew jî em wê bibêjin kesayetên pir pîroz dixwazin wan vala vala derxê yanî. Ji xwe em dizanin pê em karin navekî lê bikin ev kesên ku îro di dest de nin mero kar bêje girtî yan jî mewqûfên xedrekê û xapandinekê bûn bi baweriya min de. Ev gereke tevgerên siyasî kurdî hinekî vê xala hanê vê kûrahiya hinekê li ser wêna rawistin. Weke di nerîneke rewşenbîrî de ev pêvajoya ku Xwedê giravî li ser esasê tifaqî çêbûnin û peymanê ji dehê Adarê û 29ê mehê gereke heger ku ew aliyê îro desthilatdar yan jî ew hikûmeta mueqet heger nêta wê saxlem be ku ji bo siberojekê hinekî hedan û îstiqrar deverê çêbibe gereke berî her tiştî Van evê ku di dest di wana berde. Li gor mebade û prensîpên dewlet navnetewî dijî û qanûna dijî û li gor ew bi xwe wek îdia dikin şerîeta pêxember û îslamê yê kêmanî hinekî van kezebên van dayika ew êşên dayika di ber çavê xwe re derbas kin.